Wezîrê Derve Rûsya ragihand ku Rojhilatê Çemê Firatê metirsiyan mezin e ya li ser Yekîtiya Xaka Sûriyê û ew berdewam daxwaz ji Amerîkayê dikin ku çalakiyên xwe rawestîne. Duh di Kongirekî Rojnamevanî de lê gel hevşanê xwe yê Bosnî a Gord sirna dat, Sergey Lavrov wezîrê derveyê Rûsyayê got ku gefa herî mezin ya li ser serweriya Sûriyê û yekîtiya wê jê Rojhilatê Firatê tê. Lavrov herwiha got lê jêr serpereştiya wîlayetên yekgirtiyên Emerîkî heykelên xwedî desthilateke xweser têne avakirin û tekez kir ku welatê wî beriya niha jî û berdewam daxwaz ji Amerîkayê dike ku wan çalakiyên xwe yên nerewayî rawestîne. Beriya niha jî gelek caran Rûsya hebûna Amerîka li Sûriya bi nerewayî binav kiriye û digot her aliyê ku ne birazîbûn û hemahengî bi rejîma Esed re derbasî Sûriyê bûye, hebûna wê nerewayî ye û divê ji Sûriyê derkeve. Daxuyaniya Lavrov hevdemî wê yekê tê ku Rûsya û Tirkiye hebûn û hemahengiya xwe ya diplomatkarî li Sûriyayê bihêztir kirine û ji bo Idlibê jî li hev kirine. Li beramber de li Rojhilatê Çemê Firatê tevî hebûna Emerîkî ya leşkerî lê ta niha tu îtirafeke navxwe yan herêmî yan navdewletî bi rêveberên PYD nehatiye kirin. Amerîka bi xwe jî daxuyaniyên cuda cuda serbaretî man yan derketina xwe ji Sûriyê derdixe.